Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Osmanê kurê Effanî Xwedê Teala jê razî bîtin. Dibêjin min gol pêxemberê Xwedê bû sallallahu aleyhi ve selleme ewî digotî Her kesekî bêjîtin Bismillahî lezî la yedurru me'a ismihî şey'un fîl ardî ve la fî's sema ve huwe's semî'ul elîm. Her kesekî evê çenda henê sê cara bêjîtin spêdê gotî çi belaekiş nişkekî ve bi serê wî nayêt heta li dibîte êvar. Û her kesekî êvarî sê cara vê dua henê an vê zikrê henê bêjîtin gotî çi belaekiş nişkekî ve bi serê wî nayêtin heta li dibîte spêde. Di rîwayeta dî de hatiye gotî lem yedurrehu şey'un. Hema çi tiştey zerarê lê naketin. Vija rawiyê vê hedîsê ku Eban û ku Eban ibn Uthman e dibêjîtin vê hedîsanê vedigerîtin piştî hingî falic hate wî. Vija wextê wî hedîs digot xelkî seht kirê û da berê xwe denê tu vê hedîsê dibêjî û faliciyê hatiye te. Ewî dosehke te wana da bêj wellahî min direw nekiriye pêş pêxemberê Xwedê ve eleyhî selat û selam û îmamê Uthman jî direw nekiriye. Belkî wê roja ku ev falice hatiye min ez hind aciz bûm min ji bîr kir vê dua henê bikim. Ev dua henê geleka giring e. Taybetî bi van êşê di vî serdemê henê û û bo her êşeka dî û bo her zerareka dî her roj pêdê sê cara bêje Bismillahî lezî la yedurru me'a ismihî şey'un fîl erdî we la fî's sema we huwe's semî'ul elîm. Her wisa êvarî jî sê cara bêje biîznîllah dê ê parastin ji belaekê ji nişkekê ve bête te an jî tiştekî zererekê li te biketin. Rebbil Alemîn me hemiya parêzîtin. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn.